Me doh behsa şêwekar Reşîd Heso kir, li Almanya dimîne. Zinar Şîno tiştekî ciwan pê re çêkiribû. Min doh gotibû sibe yanî îro em ê behsa şêwekarekî li Rojavayê Kurdistanê bikin. Kî ye? Tahir Silêman e, li bajarê Qamişlo dimîne. Ji Rûdawê re dibêje, wî ji zaroktiya xwe ve xwe fêrî şêwekariyê kiriye. Ew ji bavê xwe fêr bûye. Bavê wî jî şêwekar bûye û wî jî şopa bavê xwe girtiye û bûye şêwekar. Navê min Tamir Silêman e, ez ji Qamişlo me. Îca ez ê bi terbî min rê kulê terbî Ismail Mustafa. Ez belişîm resim ji biçûkanî de. Yanî ez têbîra me ez biçûkanî de ji berî sifê ewel de bavê min fenan bû resam bû diresiman bi fehm bi zeytî. Îca wexta ku diresiman de ji xwe re rûniştim pî bavê xwe û wek dê ev mewhîbe min çêbû ji biçûkanî de ew çî tesîra bavê min. Û mal teban camê bavê min wek dibê edewat ji min dofirandin mewadê resim tiştê wilo ji bo ku ez bitewirim. Elhemdulillah hêdî hêdî me xwe tewirand. Tiştê ez diresimînim ji resas û fehm û elwanê zeytî û bastêl. Bes gelekî jê zeytî ez diresimînim û fehm. Heseb lewheyê ja lewhe mer tewil lewhenî jê isbu'ekê lewhenî jê 10-15 roj lewhenî jê di meh tewil heseb Ge em bixwazin mesela çi medresê biresmîn medresa teşkîlî medresa waqiîye mufrita Tiştê ca Hekî zehmetî tê pêşiya me re û şekil am mujtema gelkî ev nezraa fen ma fen hekî wilo ne muhtemê li belkî ji ber zirûfa zirûfê ki milet tê derbas dibe zirûf ne gelkî zehmet xaser van çend sala. Xasen û tiştê tê biresmîn û tiştê tê Cahiz bike ji van lewhata wê bimîne cem te yanî dimîne mucered û te resimand û te danî cem xwe li malê ma ji te re dikirak yanî cihatê ê lazim vî tişî rabin gelkî muxesir in taban ne ez dibêm ke di heqê min tenê de na di heqê fen bi şekil am de û fenanî bi şekil am de çi fenan dibîne tu nere wed'î wî zehmetê nere nikare edna mutetelebatê ê Mewadê resim û fen biemenîn ji bo ku hepkê xwe pêş xin. Ji bo çi em de'm nakin, em timî em dibên gerek ev fenan li Ewropa ba, gerek ev fenan li ku ba. Na çima ne li milet na miletê xwe dimîne, çima ne li mujtemeyê xwe bimîne, li welatê xwe bimîne û win de'ma wî bikin ku ew jî we jî ji we re pêş xe tişkî xweş xweşik rê we bide. Van kesa kesê ku hekî muhtem bi bi welatê xwe û bi miletê xwe û ev jî ev nuqta a fen ev ha herî mumeyezê ser mustewa alemê û alem bên fa filan mujtema min hewqa tiştê xwe ji wan heyî fen ji wan heyî.